Bu nedenle bugün burada bu toplantıyı Navenda lêkolînên civakî ê Dicleyê dîtam bi sernavê Tirkiye bi pirsgirêka Kurd çi tiştan winda dike kombûnek li dar dixe. Kombûnê de gelek lêkolîner, nivîskar û parêzvanên mafê mirovan amade bûn. Axaftina xêrhatinê ji aliyê serokê dîtamê Mesît Azîzoğlu ve hate kirin û destnîşan kir gava ku Devlet Bahçeli avêtiye bi qîmete lê ger kêmasiyên sed salan neyê nîrxandin dexwaz û hücret li ber çavan negirin çareserî jî pêkan nabe. Yek ji rêvebirê dîtamê Sedat Yurtaş ji bo dengê Amerîkayê balê da ser armanca vê kombûnê û got ew dixwazin dexwaza ji bo çareseriyê bi yekdengî ji Amedê bilind bikin. Divê em piştgirî bidin vê pêvajoyê mezin bikin, vê pêvajoyê peyvê xurt bikin û ji aliyê din ve jî eger Tirkiye tiştê ku dibêje pêk bîne. Yani tecrida li ber Öcalan rake û têkiliyek xurt di navîna wî û rêxistina wî de çê bikin, demê de çê bike, ez bawer dikim ku gelek pirsgirêk ji xwe bere hal bibin. Nivîskar Faik Bulut daxuya kirin pirsgirêka Kurd êdî mijareke navnetewiye lê ne niyet ne jî projeyeka berbiçav a Tirkiye heye ku dixwaze vê mijarê çareser bike. Çi pêşiya Kurda disekinekî ev mesela çareserî neve. Tiştekî giringî ew samimiyet yani bi dil û can nakin, bi dil û can nakin. Ya adinê jî projeya wana tune, plana wana tune. Eva meseleke yani yapkirmiyor. Yani niyeteke xaş û baş û Kurdixwaz nîne. Dikin ki careketnî mesela Kurda dikine bekine bine erdê û birasa derkebe. Bi dil û canî eger xastin heye, bi plan heye, şerik bûna Kurda nav vê meselê de heve yê bibe. Xinci wiyan tişt da derleme. Gelo pirsgirêka Kurd çareser nebe wê bandoreka çawa çê bike. Hukukzan Vahap Coşkun ji bo dengê Amerîkayê bersiva vê pirsê da. Pirsgirêka Kurd wexta çareser nebe ji her alî ser civakê tesîrê menfî çê dike. Wexta hûn li alî hukukê meze dikin ji vir ji hukukê dûr dikeve. Ji alî siyasî hûn meze dikin li vir meyla otoriterîzmê dest pê dike. Ji alî aborê meze dikin li vir qeyranekî derdikeve. Ji bo wî Tirkiye mecbûr vî pirsgirêka xwe çareser bike. Lê gelo ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd dexwazê Kurdan çi ne? Profesör Mesut Yeğen ji bo dengê Amerîkayê wiha behsa van dexwazan dike. Kürtler iki alanda haklarının tanınmasını istiyorlar. Birincisi Kurd dixwazin ji du aliyan mafên xwe bi dest bixînin. Ya pêşî ew dixwazin ziman û çanda wan were naskirin ku ev jî bi perwerdeya zimanê Kurdî pêkan dibe. Ya duan jî Kurd dixwazin xwe pirêve bibin. Ev jî bi zêdekirina erka rêveberiyên herêmî an şaredariyan pêkan dibe. Hêja gotinê ku di axaftinên kombûnê de hate destnîşan kirin ji bo ku bi dilekî rihet bêjin pirsgirêka Kurd çareser bûye divê bersiv û dexwaza hemî aliyan were dayîn. Her wisa hate gotin bêçareseriya vê mijarê bi her aliyan û bi her kesî dide hundakirin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.